Em di vê meha cotmehê de cejna xwe li ber şehîdên têkoşîna azadiyê ditewînin, em dibê şehîd namirin. Rast e, em dibînine meh bi meh, roj bi roj, saet bi saet şehîdên me zêde dibin û li ser me terekên hovane zêde dibin. Lê em wekû gelê Kobanî em xwediyê 19 Tîrmehê ne. Em xwediyê gavavatina yekemîn e Serok Hakî Kobanê ye. Em xwedî 12 meha ku bi ser me de êriş hatin. Em xwedî 12,000 şehîd in û 12,000 keç û xort in ku herekî parçek ji canê xwe da. Em Kobanî vana ne. Lê bûyerên ku îro bi ser me de tên, ev gişkî lîstokên dijmin in. Ji zeîftiya we nate, ji ehmaqiya we nate, ji nezantiya we nate ku îro em dibînine li hember gelê Kobanê dixwazin tirsê di dilê me kin, ribandinê çêbikin, nehevgirtinê çêbikin û dixwazin Kobanê vala bikin. Tenê êvarî bombeleke bayê sewtî avîtin û teyare jî li ser bû. Tê wê manê xayîn li vê derê ne heval na. Mekaneta xayîna li vê derê tune ne. Kobanî em şibir bi şibir em pê lexwîna şehîdan dikin. Ne ji heqê kesî ye xiyanetê vê derê de bike. Ê ku xiyanetê dike bira ji vê derê derkeve. Em zelal in û aşkere ne. Tiştê ku îro li gelê Kobaniyê malbatê şehîdan dikeve. Mal bi mal, cîranên xwe, zarokên xwe, hevalên xwe, komîn, meclis gerek em xwe ber çavan re derbas kin. Ê ku xiyanetê dike, em ê sed dolarî bi dev kirin mesahê edam kine. Bira xeberê we hebe. Ev soz û peyman e. Her kes divê xwe ber çavan re derbas ke. Ê ku kes ji dil, ji can, şopa şehîdan bişopîne, kar û xebatê bike, bira kerem ke em her kesî dawet û kar û xebatê dikin. Ji ber di destpêka Apociyetê de jî emîl hebûn li vê derê. Ema me emîl nas dikirin. Me zanibûn kê emîl e. Xwe vedişartin. Lê ê niha, sîxurê niha, xayînê niha, emîlê niha ew jî xwe veşartine. Eger mêr in bira derkevin. Sing bi sing bira here cebha şer, xiyanet wek rûvî di sîktar di komêlê de nameşe. Em xwedê xwe sozan in. Dayikê şehîdan soz dane. Dayika Bakur ku ez Kurd im ez narevim ez narevim. Dayika Kobanê di bin darbestê xwe de tiliyên serkeftinê rakir. Dayika Efrînê ku ez bê welat dijîm, ez bê ez bê zarok dijîm, ez bê welat najîm. Lê em xwedê vî sozî ne, em xwedê vê qehremantê ne. Hevalno, ti caran Rûs û Amerîka ji me re nabine pişt. Ji ber helîfê NATO ne, helîfê Tirkan in, helîfê Qedefê ne, helîfê xayînan in. Îro ti caran em pişta xwe wana germ nakin. Ji bo vê qasî ku em kanin rojane em li şarean bin. Heger korona dibe çi dibe bira bibe. Heger em bimirin bira em bi hev re bimirin. Ji bo vê hevalo tiştê li ser me dikeve, kesê hane ku ji deveran tên, ji îqlîm, ji bakur, ji kê derê re tên bira werin, bira werine komînê xwe îspat bikin, hewiya komînê bistînin, navê komînê bistînin. Em rojana komîn û komîngeh li wana dikeve, roj bi roj. Saet bi saet bigerin kî hatî kî xerîb ketî Kobanê. Hêza cewherî, asayîş, em her kes hêza cewherî ne. Asayîş û hêza cewherî têre nake. PSD têrê nake, YPG têrê nake. Ji ber cebhê me jî fere ne, cebhê me jî dirêj in. Ji bo vê em di hundirî vê îstînfarê de ne. Em her kes esker in. Em ê pêrastina vê rêvebirî bikin. Hevalno, ev kesane xayîn in. Dixwazin navberê me û zarokê me şerxekê têkin û çawa xwestin navbera me û Serok Apo ji dûr xin lê heman nikan bûn. Di şer de nikanbûn, îqtîsadî nikanbûn, dorpêçkirinê nikanbûn. Anha jî dixwazin navbera me û zarokê me çerxekê têxin. Dixwazin me û zarokê me ji hev di dûr bixin. Lê ema wê nebêye, wê nebêye, wê nebêye. Carekê din sersaxê ji malbatê şehîdan re dixwazim. Yan mayîn, yan mayîn, yan mayîn. Em bi ser ketine hevalo. Ciwan, lo ciwan li pêş in. Gerek ciwan, jin bi hev re em vê pêvajoyê bi rê ve bibin.